Li aliyekî din Meclisa Malbatê Şehîdan a bajarê Amûdê merasîma cenaze yê şervanê Qesedê Ehmed Xiddo bi nasnav Dilbirîn li Pakrewangeha Şehîd Smaîl Hogir li bajarê Amûdê oxir kir. Merasîma oxirkirinê bi tevlîbûna şêneyên Amûdê, endamên saziyên sivîl û meclisên xwecih bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir. Piştre bi navê Meclisa Malbatê Şehîdan a Amûdê Ezîza Hecçolî axivî û bal kişand ser keda şehîdan di parastina herêmê de. Piştî axaftinê wesîqeya şehîd hat xwendin û radestî malbata wî hat kirin. Di dawiya merasîmê de cenazeya şehîd bi dirûşman spartin axê. Em îro cardî li vî ciyê pîroz li şehîdika Şehîd Simaîl li bajarê Amûdê em hatine. Em şehîdekî xwenî ê kerwanê tevlî kerwanê şehîdê azadiyê ê şoreşa Rojava dibe Şehîd Dilbirîn. Em hatine wî oxir bikin bispêrin axa pîroz. Di vê munasebeta hanê ji xwe wek em dizanin me gelek hevalê xwenî giranbuha di vê şoreşê de canê xwe fêda kirin ji bo azadiya gelê xwe, ji bo rûmeta gelê xwe. Ev jî yek ji wan şehîdayê wê ne şehîdê dawî be, wê ne ê destpêkê jî. Gelek însanê giranbuha me di vê şoreşê de spartin axa pîroz. Ev jî yek ji wan hevala ye. Em jî wek hêzê parastina hundirîn em soza xwe bi şehîd dibirîn û hemû şehîdê xwe em nû dikin û tekez dikin em ê riya wan bişopînin û çi erkê bikeve ser milê me heta nefesa dawî em ê ber xwe bidin û rêka van şehîda bişopînin. Wextê dikevin her şehîdek dilê me dêşe, dilê malbatê dêşe. Em pir pê dêşin, hima dewsa wan jî tê dagirtin. Û em ê şopdarê riya van şehîda bin. Yanî em ê tu carî dev ji xeta wan bernedin. Ew tiştê xewn û xeyalê wan ê ku dixwestin wê bigihê cî û em ê bihêlin ku pêk bê. Yanî di goristana xwe de, di ciyê xwe de em ê bêjin rehet bin, razên. We ji bo vî miletî canê xwe da. We ji bo vî miletî, we ji bo Rojava canê xwe da. Em îro şehîd Taca serê me ne, roniya çavê me ne. Wan hiştî em jiyan bikin. Şehîd yanî carekê hevalekî got ka hûn ji bo çi wilo dikin? Got em ji bo zarokê pêşerojê, ji bo zarokê me nî pêşerojê jiyanekê xweş derbas bikin. Şehîd bi rastî jî êşekî giran e ji bo malbatê jî, ji bo hemû îsanê xwedî demîr û xwedî wijdan. Xwedî ê gibêje ez îsan im. Ji ber gava ne ji bo malbatê şehîd ketî, ji bo vî gelî ye, ji bo vî welatî ye, ji bo vî miletî ye. Çawa ev îro îro em di merasîmê şehîd di bi rastî jî ev şehîdê gitên. Ev îro çend mehê wan di destê van çeta de bû.